Du sal bi ser girtina Şingalê de derbas dibin û heta niha pitiriya awarên ku li Zaxoa kincî bûne di nava kavilan de jiyanê dikin û mîna ku ew dibêjin ji pêdiviyên destpêkiyên jiyanê bêbehr in. Ji bilî ku xwazerin deverên wan bihêne kontrolkirin, xwazerin di niha de jiyana wan û zarokên wan bihête xweşkirin. Ser xwe re li Xwedê binêrê. Yanî em jî beşerên hema dê dora xwe van zaroka bi niha ev ne fêda hikûmetê çi jî heye dewletê çi jî heye ne medrese ye ne tiştek e ne av e ne kehrebe ye ne munezemen e. Heke ciyê me rizgar kirbanê emanek çê we tiştek hema sehel çê we em ê çi wan jiyê xwe. Em ê çi wan şemalê çadira de qedeha be. Bes me ne ratiba. Me ne de'meka me hebê ne tiştek hebê ev xwedê bi zehmet e. Em çine Şingal de. Şingaleke xerab bûye. Me nêrî ev du sala mî dibêrê ne bi Rebbil Alemîn lijneyeka xêratê netî yekî hajî me nîne. Xwedê Xwedê em hem rezîl bûn li bêrê de. Xwedê li van kavla de Xwedê me diviya me diviya em vegeriyabane ser cihê xwe û û mala xwe û. Ji ber nebûna qutabxaneyan û ji ber ku deybabên evan zarokan nikarin kiriya hatinûçûna wan bidin, Du sal e pitiriya zarokên di nava kavilan de dijîn ji xwendinê bêbeher bûne û naxwazin xwendina wan bi heder biçin. Fêsel, Ez ji Rembûsî me. Berî di Rembûsî min çûne qutubxanê, niha medrese nîne ji sefa pêncî bû. Niha li vir em neşin bixwînin. Niha medrese nîne. Medrese nîne min bê derê min em muşkil em li van derane cihek nîne em çên dora me min gilêş e. Li sinorê qeza Zaxo 21,000 xêzanên aware hene û 8500 xêzan di nava pênc kempan de hatine binecihkirin. 12,500 xêzan jî hêşta ji derveyî kempan û di nava kavilan de dijîn û pitiriya wan awareyên Şingalê ne. Ferûq Omer, NRT, Zaxo.